Hevseroka Meclisa Rêveber a Rêveberiya Xweseriya Demokratîk Evîn Swêd da zanîn ku lihevkirina Qesedê û desthilata Şamê wê Sûriyê ber bi başbûnê ve bibe. Evîn got, Ji bo Sûriyê modêla herî baş Rêveberiya Xweser e û ji bo belavkirina vê modêlê jî jinên herêmê pir ked didin. Hevseroka Meclisa Rêveber a Rêveberiya Xweseriya Demokratîk Evîn Swêd derheqê lihevkirina Qesedê û desthilata Şamê de nirxandin kir. Evîn Swêd anî ziman ku Rêveberiya Xweser ji destpêkê heta niha her tim riya diyaloga ji bo aştiyê dixweste. Yê me wekî Rêveberiya Xweser ji roja destpêkê ya şoreşê her û her Me gotiye ku dibe ku Sûrî pirsgirêkê xwe bi çareseriya siyasî bi bi hev re hem wekî rûniştin, hem wekî diyalog, hem wekî hevdû fêmkirin û bi vî şeklî pirsgirêkê xwe çareser bikin. Li ser vî esasî ew protokola ku hatî îmzekirin di navbera Şamê û Bakur-Rojhilatê Sûrî de wekî esas pratîka vê ya ku me her û her me anîbû ser ziman. Evîn Swêd bal kişand ser hêvî û kêfxweşiya gelê Sûriyeyê ya bi vê lihevkirinê wiha got. Niha bi îmzekirina vê protokolê hêviyê gelê Sûrî çima zêde bû? Ji ber ku dengê aştiyane hîn zêdetir bû. Aliyê Bakur Rojhilatê Sûrî wekî aliyekî xwedî bawerî hem jî wekî sîstemeke demokratîk e ku dikarê bibê hemêzker ji bo tevahiya gelên Sûrî. Bo wê çi li Bakur Rojhilatê Sûrî çi li bajarê dî yê Sûrî ew kêfxweşiya ku hatiye ser ziman tê wateya ku hemû xelkê Sûrî bawer in ku ew xwîna ku jê re dihate xêzkirin ku werî herkandin di demên pêşiya me de ew hate sekinandin. Evîn Swêd Da zanîn ku Rêveberiya Xweser ji bo hemû berpirsyartiyan amade ye. Ême wekî Bakur Rojhilatê Sûrî, wekî Rêveberiya Xweser helbet em cihê xwe di nav de digirin û ji bo pêkanîna hemû xalên ku hatine gotin yê me çi were ser milê me helbet em ê di aliyê pratîkî de em ê pêşengtî bikin û em ê gelek alîkar bin. Evîn Swêd diyar kir ku ji bo modela Rêveberiya Xweser li tevahiya Sûriyê belav bibe, jin pêşengtiyeke mezin dikin. Hilweşîna rejîma Be'es gelek xelkên Sûrî yê ku herêma me nas nedikirin yan ê ku bi rêya ragihandina rejîma Be'es ya berê dihatin xapandin, hatin ev herêm dîtin. Gelek bandor bûn bi hebûna jin di hemû aliyê jiyanê de, pêşengtiya wê bi sîstema hevserokatî, bi temsîliyeta wekhev di tevahiya saziyan de. Bo wê wekî ku min gotî yanî helbet wê hêvî di Bakur-Rojhilatê Sûrî de bê ku Bikaribe ev tecrûbeya ku hatiye jiyankirin bike malê tevahiya jinên Sûrî û ew erk û misyon e li ser vê herêmê. Ji bo wê jî bi vê mesûliyetê esas saziyên jin, rêxistinên jin tevgera xwe zêde kirine hem jî di aliyê têkiliyan de têkiliyên nû.